هر المقران دي كروجيجم في ظالمة شمانا يجرى بيجم رژیم امرالی هلوشینن کمپلوی تک تکوشینا آزادی از جنه به کمپلوره دک ناچه دمدم آزاد جنابندان و چند رادیوی دنگ گلدن باش گودارنجه ایرو 22 سبات 2024 پیشم بروکسل ساعت 8 لامده ده امن و چند سرسی به پیشکش بکندن ده مازادی ریبر آپویا ڕێبەر ئاپۆ داینەمۆی بیری ئازاد و ڕەوتی فکری نەتەوەی کوردە بۆ هەر چوار پارچەی کوردستان. Devleta Türkiye dagirker li Umeriya dest bi tevgera dagirkeriyê dike derbarê amadekeriyên tevgera dagirkeriyê de çavkaniyên xwe cihî agahî dan. Lê gurî agahiyan Devleta Türk li herêmên girêdayî Mêrdîn Umeriya Xursîkê Erebo, Newala Riziko, Gundê Kurîmê û Tuxubê amadekariya tevgera leşkerî dike. Ango li ser xeteke dirêj Devleta Türk amadekariya tevgera leşkerî dike. Grevên birçîbûnê ya girtiyên siyasî di roja 88 de di dome girtiyên siyasî negirtiyên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan çarîserkirina pirsgirêka Kurd biriyên demokratîk û rakîna têcidê dest bi grêva birçîbûnê ya demkî û dorveger kiribûn. Çalakê di roja 88 de berduan dike. Çalakiya grevên birçîbûnê di 27 mijdarê de di çarçoya kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji bo pirsgirêka Kurd çarîseriya demokratîk hate dest pêkirin. Girtiyên siyasî destşan kiribûn ku heta bazdehê sibatê têcîdnê rakirin dê çalakiya xwe derbasî qonaqeke nû bikin. Li ser navê girtiyên siyasî Deniz Kaya di 12 sibatê de daxuyanekê din da wiha got. Ji bo rakira têcîda li ser rêbertiya me me di 27 mijdara 2023 de dest bi grêva birçîbûnê kiribû û me ragihan dibû ku di 12 sibatê de derbasî qonaqekê din bikin. Lêbelê ji bo bandorê li pêngava li derve hatê destpêkirin li xebatên hilbijartinê neke me biryar da ku piştî hilbijartinê derbasî qonaqekê din bikin. Civanan çalakiya vê hefteya Cinevê dewir girtin çalakiya rûnişta ku ji 25 çilê 2021 ve vir ve her roja çarşemê li Swîsê bajarê Cinevê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan tê pêkanîn dewam dike. Di vê hefteyê de endamên têçeşî û têkojin çalakiya rûniştê ya li ber nûnetiya netewêniyê xwînê ye pêk tên dewirgirtin. Piştî rêzgirtinê çalîkvanê têçeşî Ramazan Ahmet Axaftinekir û got gerîla û girtiyên azadiyê xwedî li berxwedana Rêber Abdullah Öcalan ya îmralê derketin. Bi taybetî jî divê ciwanên Kurd xwedî li pêngavê derkevin. Ji ber ku banga dostên Kurdan ya dehê cotmeha 2023 ji bo ciwanên Kurd e. Tevgera azadiya Kurd jî ku Rêber Abdullah dibêje me bi ciwanî dest pêkir me bi ciwanî bi ser dikevin li ser vê bingehê hatiye vekirin. Divê ciwanên Kurd li her qada jiyanê têkoşînê mezin bikin. Li Tirkiyeyê ji bo azadiya Rêber Abdullah kampanya îmzayan hate destpêkirin înisiyatîfa gel li navçeya Tirkiyeyê ya kantona Cizrê biriya çil komîteyan bi 18 komîteyan li bajarokên xas Kirmanî, Tilkerem û Sêgir ê navçeyê dest bi komkirina îmzayan kir. Derbarê mijarê de welatiyê bi navê Nazlı Qalî ku bixwîna Bixwe jî îmze kiriye û axivî got em banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan dikin rih û xwîna me fedayiya rêbertiya me.
Vezir Bereye İtalya Paola Ferror bu devlet atı ji fikren Brez Öcalan deterse. Paola Ferror ji alepere ahve bu tecdali İmrali be hukukiyek fezine devlet atır bu tecid edukazı iradeye Brez Abdullah Öcalan u gelik kurtbişkine. Abdullah Öcalan ramengir, revşenbir, şoreşker, filozofeke, kurtiye peşenge. Tecdali Serbrez Abdullah Öcalan dışı ve pekaninen de Slattaria Faşisa İtalya Mussolini yaredici nivizgar teorisyen u reberi şoreşkeri İtali Anton Gramsci. Gramsci lidici de Slattaria Mussolini ya faşist tekoşiker. Lebe fermana Mussolini hatta girtin u bis salan hatta ceza kirin. Abdullah Öcalan gibi paradigmaya civaka demokratik ekolojik azadiya jine firgiringe. Lehemberi kapitalizm ve konfederalizma demokratik peşmiyardike. Ertevataya demokrasiya rastaqin u gelan be teybeti jiyajınan. Öcalan aktöre be geniye çariseriya pırskireka. Kurde u çariseriya siyasi u haşçiyane peşmiyardike. Cibu çariseriya pırskireke ke u haku tevaya heremi u cihane alakaderdike. Azadi Abdullah Öcalan peyviste. Paola Ferror dest şakir goji bu Gramsci ji kampanyayı namletevi hatımı pekanin u peşiyle kuşnavi hatımı girtin. Ve ji hücreye akva ve goheran navendeke perverdi. Ve teze akva ve ke filozof u teorisyeneke giring de tübiranin. Ve biraz Abdullah Öcalan demin desvere berdan avi ji bu demokrasiya Türkiye uruşlardan avin geleke giringe. Namzede Havşara Darya Dem Partiye Yanavcı Ahmet Yeni Şehir Safiye Akdağ Bud Emelidici Jişeri Teybet Tip Koşun. Safiye Akdağ Diyargir Ku Evveke Jireke Jikevne Şokuya Hep Dep U HDP Hatiye Jiyana Veke Bu Azad Tıpareze Uleser Bindiya Paradigmaya Demokratik Ekolojik Azadiya Jinan Tekoşina Fadi Domine. Namzetiya Dem Partiyeci Eveku Khweza u jinan birin cemhev ve komparatif u mericanan bu avakirna kreşan ve kirna navendin jiyana jinan hizmet edikin. Bi teybeti emecih bedin perverdiya jinan. Emedetici şeri teybet ku bu avayeke namerdi amuren tiryak u kare fuş esede dikin tekoşine dijwartır dikin. Jibu cuvan uzarukan ji eme vekirna kursen zaman u müzike hizmet edikin. Safiye Akta heridavi gud beyi rakira tecda ku bi salane ne teneli ser kurdan liser hemu gelan demeşandın ruhunu karadahsa demokrasiye jibke. Jibu janek ve kev çariseriya demokratik aşçiyeke bir rumet ve bir tekoşineke ve biryar peşi tecdali İmraliye beşkandın. Yekana riya ku kayyum carek edil iradeye gel deste ser nekel eme bir gele khore tekoşine biken. Dem Parti beşer zamanan ji UNESCO name şant hevseviken geçtiyen Dem Parti Tülay Hatimoğulları u Tuncer Bakırhan bu bone roja zamane dayke ya cihane peyam ektan peyam beşer zamane cuda name ji UNESCO yere hatşandın name beser nave emperverde ya bu zamane dayke duhazın biriya giş Raya gişti rahatı parvekirin. Hevserukan diname ya xodedes şankirin kule Türkiye'ye mafya zaman te gazp kirin u evnir kandın kirin. Mafya perverde ya bu zamane dayke yek ji mafyan heri bingeyin emruvane. Ev mav jaliye neteveni kuy ve hatiye pejrandın u liser hemu devletin endamen neteveni kuyye bağvayke fermi hatiye ferskirin. Leberili Türkiye'ye ev mafya geleyin Kurt, Arap, Ermen, Suryan, Çerkes u Las te gazp kirin. Jigayne zamanı Türkiye hemu zamanı cuda yeni servi ahı ten akhaftın bağvayı ke sistematik den bişaftın u kadar hekirin. Jiber politikayın asimilasyonu ile Türkiye'ye gelek zaman ver bu bunda bu nevediçe. De peyamede bankla UNESCO'ya hat girin. Bu vesile büstüyeke zamanı roja zamanı dayike ya cihane carekede bankla saziya ve hemu saziye namle tevedike ku hün ber pirsariye ve bicih birin. De ve hün dejne ke bişini Türkiye u liser ve bekirne mafi zaman besekirin u bedin desbekirin. Deve devleta Türkiye şert u merceğin mafi bengeyin en namle tevbek bine u liguri van peymanan terbigere. De parlamentoya Türk'te li peşi ahaftina zamane kurdi mikrofon hate girtin.
Roja Zmane Dayike ya Cihane Bisuye Sıbat Angodu Parlamentera Dem Parti Berita Güneş Altın li Parlamentoya Türkiye bi Kurdi akıbıyla Arikare Seruke Parlamentoya MHP'yi Celal Adan mikrofon gir. Celal Adan'e MHP'yi gud leguri xala desura bingeniya Türkiye devleta Türkiye millete u naye parçekirin u mikrofon gird akafına Beritan Güneş altın jıkut gir. Parlamenterin AKP u MHP bedengeke bilind duruşmaya yek zaman yek valat gıyriyan. Lehberi gotinen Arikare Seruku qeyrina parlamenterin AKP MHP Beritan Güneş altın bedengeke bilind gut hünnikarın roja zimane dayke ya cihani red bikin. Eğer Armanca ve ev biçin jinamzitin xoyen şaredariyen li Merdin'e Ahmet, Rıha, Elihu, Sirtere bejin bila propaganda yoka bi zimane Kurdi nekin. Hün dürütiye dikin u bi dürütiye derdikevin peşberi gel. Ez roja zimane dayke ya cihani bi zimane dayka xoy Kurdi baxıvın u piroz bikin. Li Silopya navenda çandı hünereye Ayşe Şan'e hate vekirin navenda Ayşe Şan li taxa Yeşiltepe bi peşengiya şaredariya HDP ya Silopya ve Bonya 22 Sıbatê roja zimane dayke ya cihane hat vekirin. Parlamenterin Dem Partiye Nevroz Uysal Aslan, Mehmet Zeki İrmez, Hevşaredarın Silopya Adalet Fidan u Süleyman Şavluk Rexsina Partiye ya navçeye meclisadayken açtı o gelekez beşarbun. Parlamenteri Dem Partiye Mehmet Zeki İrmez vekirna navendi li herkesi piroz kiri gut gelekurt iroledici hemu erişu politikayın pişaftin eli berfadide. Vekirna navenda çağınde ledici van erişan bersi ve mamustey zamane Kurdi aydın denici gut emji veke her nete veke duhazın zamane mebibe zamane fermi. Zamane heri devlement zamane Kurdiye lebele kadexe kiriye. Em divijin çawa herkes dikare bi zamane xwe bax ve em jî dixwazin bi zamane dayîkê baxivin. Hevşaredar Adalet Fidan jî roja zamane dayîkê li hemû gelê azadî xwaz pîrozkir û got Hevşaredar Süleyman Şevluk jî vê nirxandinê kir ax zamane welat zamane ji ber wê mirov nikare inkar bike. Parlamenter Dem Partiye Nevroz Uysal Aslan ji got hevdîtina herî dawî de me bi Birêza Abdullah Öcalan re kirî û hat bêje. Ji bo ku em bikaribin zamanê xwe baxivin me gelek tê koşînda. Kurdî li me qedexe dikin divê em li dijî wan tê bikoşin. Ji ber wê divê em ji bo ziman tê bikoşin. Berpirsyariya herî mezin dikeve ser milê me. Piştî axaftinan li ser zimanê Kurdî bi tevlîbûna hevserokê Pena Kurd Ömer Fidan panelek pêk hat. Pirtûka rabûna berî li gulberojan anatolojiya çîrok û helbestên nivîskarên di zindanan de hate imzekirin. Özcan Atı jî bi karaktera xalê şêro stran pêşkêşkir bak şanser polîtikayên bişaftin û qirkirinê. Weşanên Aryanê çar pirtûkên nû çap kirin. Weşanên Aryanê karûxebatên xwe yên weşangeriyê bi naber dewam dike. Weşanxaneya ku bi gelanperiyê berhemên girtiyên têkoşîna azadiyê dikihîjine berdestên xwendekaran yek ji Kurdî çar pirtûkên nû li pirtûkxaneya xwe zêde kir. Weşanxaneya ku berê du cîldên roman Bîranîn a Kenan Altun bi navê heval çap kiribû niha jî cîlda siyemîn a vê berhemê çap kir. Dîsa romana bi navê Neweya Berxwedanê zarokên mala Hecê Amer ku ji du cîldan pêk tê ya Murat Yıldeniz Hüseyin Güçlü ceribandın a bi navê Reşok û Gülistan al amede kiriye û wergera bi Tirkî ya dîroka Kurdan a Nûjen ku ji hêla David Mistoval ve hatiye nivîsîn xwendekar dikarin li pirtûkxane û malperên pirtûkan yên Olmînê peyda bikin. Şandekeya Kırgızistanê Bakur û Ruşatê Sûriyê ziyaret kir. Şandekeya Kırgızistanê bi serokatiya Bekît Kadirova ku nûnere wezartekarên derve Kırgızistanê yê serdana herêma Bakur û Ruşatê Sûriyê kir. Cigîrê Hevserokatê Daîreyê Tekliyên Derve Robel Beho Pendame Dester Rêveberiyê Xalit İbrahim û nûnera YPJ Lana Hüseyn şande pêşwazî kir. Cigîrê Hevserokatê Daîreyê Tekliyên Derve Robel Beho di civînê de wiha got
êrişên Dewleta Tirkiye dagirker yên li ser herêmên rêveberiya Xweser tevayî herêmên jiyanê wêran kiriye. Armanca wê koçberkirin û penaberkirina milyonan welatiyan ji herêmê ye. Ew yek binpêkirina misak û qanûnê navnetewî bi taybetî peymana Cinevê ye. Ev hemû li gel pêdengiya civata navnetewî pêk de. Baho diyar kir ku êrişên Dewleta Tirk li ser herêmên rêveberiya Xweser zirarê dikîne têkoşîna li dijî Daişê xebata derxistina malbatên Daişê qels dike her wiha li gorî agahiyan Daîş van êrişan derfet digire û rêxistina xwe xurtir dike. Nûnerê Wezartekarê Derve ya Qirgizistanê Bakît Qadirov got komara Qirgizistanê fedakariyên rêveberiya Xweser û Qesedê li dijî Daişê dane nas dike. Kadroya spasiya rêveberiya Xweser û Qesedê li ser alîkariya vegerandina welatiyên wan kir. Di dawiyê de 72 zarok û 27 jinên ji malbatên rêxistina Daişê li gorî wesiqeya fermî ya di navbera her du aliyan de radestî şandeyê hate kirin. Nûçeyema dawiya amedekariya avakirina meclisa jingehê tê kirin desteya jingehê ya rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê ji bo amedekariya avakirina meclisa jingehê ya Herêma Bakur û Şatê Sûriyê civînek li dar xist. Li civînê de serokatiyên desteyên jingehê yên kantonên Herêma Bakur û Şatê Sûriyê beşdar bûn. Li civînê de rêbaz û mekanîzmaya avakirina meclisa jingehê hatin nîqaş kirin. Her wiha pênc endam û ji bo amadekirina Reşnivîsa Kanûna Xebata Meclisa Jingehê erd û sazûmaniya wê hatin erdtar kirin. Divê reşnivîs di navbera mehekê de were amadekirin pêşkêşî Meclisa Gelan Demokratîk were kirin da ku pişre li ser erê were kirin.